Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek seyda û melayê mirûmet û hêja û gelek xwendekarê qîmet û delal. Em guhan meselekê cuda ji vayên me gotî. Ew jî mani'ê irsê ne yan ku tişta irsiyetê ji halê radikin ka çi ne. La yetewaresu Muslimun ve kafirun. Yek misilman yek kafir nabin warisê hev. Çiqad eqrebayê hev jî bin ew her du kes nabin warisê hev. Ve la yerisu murtedun ve la yuresu. Yê murted jî ne dibe waris ne murud dikare bibe warisê wî. Ve yerisul kafirul kafire. Kafir dibe warisê yê kafir ve în ixtelefet milletuhuma bila dînê wa cuda cuda jî bin. Lakin el meşhûr, qewlê meşhûr dibêje ennehu la tewaruse beyne herbiyyin ve zimmiyyin. Kafir jî bin yek herbî ye yek zimmî ye tewarus di navbeyna wa de nînin. Ve la yerisu men fîhî riqqun. Nabê waris ew kesê ku ba'dek wî qismek wî kole ye. Yani te dî kole hinê xwe dikirin, lingê xwe dikirin, destê xwe dikirin, qetê xwe dikirin. Ev îro nînin em hinda ser nasekinin. Wel cedîd enne men ba'duhu hurrun yuresu. Qewlê cedîd bi cihekî kolekek hebe ba'dek wî hur be, mirov dibe warisê wê ba'da hur, wê qismê hur. Wela qatilûn yek qatil jî bi çi bavê xwe bikuje nabe warisê bavê xwe. Çi birê xwe bikuje nabe warisê birê xwe. Pîreka xwe bikuje nabe warisê pîreka xwe. Çi re? Ew uqibe bi hirmanî ecele kiriye murê hêdî nediye. Ve qîle qîle jî în lem yadmen werîs. Eger nebe damin yani çawa nebe damin mehkeme qerar daye, mehkema şer'î qerar daye. Ew însan bê kuştin, ew jî karê wî celadî ye bikuje, bêje wê bê waris. Ev me borand. Em ti mîsala jê re çênakin. Welew mate mutewarîsanî bi xereqin ew hedmin. Eva henê îro heye, di zemanê me de heye. Du însanê bibin warisê hevdu. Gemîkê de hev re bixeniqin. Ew hedmin yan zelzele ser wa de bê û tev de bimirin. Ew fî xurbetin mea an xerîbiyê de biçin em nezanîn. Ew cuhîle esbequhuma em nizan kîjan pêşiya kîjanê miriye. Lem yetewaresa nabin warisê hev. Çimkî wextê yek deqîqekê jî bi pêşiya yek dî mir ew malê wî tê digihê viyê dîtir. Em vê nizanin. Em hez ku neyê qebûl dikin. Em bijî ew nabin waris û xilas. Lê we mal û kullin lî baqî weresetî. Malê her tika jî baqiyê warisê wan re ne ka çawa ne wê we li vê lêk vekirin. We men usire êk bê bi esîr ew fuqîde an winda bibe we enqatae xeberuhu mirov ti jê nezanê turike maluhu malê wî em ê hêlin Hetta teqûme beyînetun bimewtî, heta şahid rabin bêjin ev e mirî ye. Ew temdî muddetun yeglîbe ala zennî ennehu la yeîşu fewqeha, an nexwe zemanek welê bû hêdî em bêjin xwedê ev însan e yanî ne mimkin e li heyatê bin. Însanek çû bû 200 sal ser e derbas bî însan 200 sala namîne li heyatê. Ê hinga welê be me çi kîn? Feyectehidul qadî, qadî wê îctihadê kit we yehkumu bi mewtihî wê hukmê mirina wî dit summe yu'tiye malehu min men yerisuhu weqtel hukmî. Wextê qadî hukm da û pê de em ê malê wî lê vekîn û hingê em ê malê wî di warisê wî. Demekî ji berî hukmê qadî dîsa pêk nayê çiqas zeman biçe jî bila. Welew mate men yerîsuhul mefqûdû vêca yek winda bîye û yek li malê mir ew ê mefqûd ew ê winda warisê vî kesê li vê de ye. Em ê hingê çawa çêkîn? Weqefna hissetehu em ê hissa wî sekinînîn. Ve amilna fil hadirîne bil eswe'î yên hadir em ê mal dîn we ema ji we re behra kêm em ê hesab kîn. Çi re hew tedî ew ê ku mefqûd e bê. Mîsala wê wek çi? Mesela em bêjîn li vê dê de mêrik heye, dayikek heye, birayekî ummê heye, birayê ê şeqîq heye, heger sa heger mirî. Zewc nîv e, zarok nînin. Dayik em ê ewilê halê wê eswe dinê, em ê şeşekê dinê. Gorî vî bira eger sax be ji xwe wê şeşek be. Eger mirî be behra wê wê çi sêyekê. Çimkî birayê ummê heye em ji xwe şeşeka wî dinê. Ev bira jî sax be bi du bira. Wextê ku du bira behra dayikê ji sêyekê diçe şeşekê. Em niho mirî qebûl dikin. Em niho mirî em pêşiyê sax qebûl bikin. Wextê em vê mirîyanê sax qebûl bikin vî birayê ev e mefqûd birayê şeqîq e. Em sax qebûl bikin em meseleyê şeşa digirin nîvî didin mêrik êkê didin dayikê şeş yek e. Birayê Umê şeşyek e û yek dimîne bi esabetî em dî wî birayê şeqîq jî û mesela me hel dibe. Lê çaxê em wî mirî hesab bikîn, ev e divê di dema mirî hesab kir. Mesela me şeşa ye, em dîsa nîvî dîn mêr, lewra behra mêrik degê ji nabê nayê guhertin. Dayik behra dayikê ji şeşyekê tê xwarê tê sêyekê. Çi re? Me got dayik kengê sêyekê distîne wextê fer'ê me şeşyekê distîne wextê fer'ê meyîtê hebe û wextê zindûj di duwa zêdetir xwişk û bira hebin. Ez di vê dê de bîn du bira wextê bîn du bira me li vê dê de yek didayê, şeşek didayê. Wextê ev bira me mirî qebûl kir ma birakek behrayê bû sêyek behrayê bî di du. A li vê dê bî di du. Birayê Ummê me yek dayê û birayê Şeqîq me mirî qebûl kir, me tiştek di vir de nedayê. Mesela pêşiyê de dayik behra wê şeşek e, me bira sax qebûl kiriye. Mesela paşiyê de behra dayikê sêyek e, lewra me bira mirî qebûl kiriye. Ev hene jî dîsa meselek were piçkî Em bêjîn serê mirov giş dike, em ê vê jî hêlîn vî de û kê cuda bila cî de ên me hindî jî bin û heta carî dî bibînin di xêr û xweşiyê de.